Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hoşku birey bir hürmet. Beriya ku emdez bi sohbet da xwabike ji kerema xwe re bive endamê YouTube'a me her wisa destekê bidine, like bikin, eğer hûn karibin li binê vîdyoya şîrove jî binivîsîn. Ger tu Müslümanê kesek tu vê vîdyo gudarî dike, divê her Müslümanekê vê sohbetê pir bi baldarî, pir bi diqqet gudarî bike. Ev sohbeta hanina dibin sîwana Qur'anê da Xwedê Teala behsa rewşa insana li vê dunyayê û axiretê dike ku çawa em bivêjin li vê dunyayê dost û hevalê hevdûye û çawa li axiretê dijminê hevdûye. Meselekî me Kurda heyî divê jî meriv çi bajo wê heltîne. Te genim ajotwê genim helîne, te garis ajotwê garis helîne, te birinc ajotwê birinc helîne. Li vê dunya hanêna tu bi kê rabe, li cem kê be, ji kê hez bike tu roja qyametê bi wî rayî. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala em xweleqandine û bi xusûsiyetê me baş dizane, bi terefê me xurt, bi terefê me em bê zayıf dizane, da ku em nevin dîl û evdalê heva û hewesiya dilê xwe, nefs û şeytanê xwe, Xwedê Teala mîna roj çawa ronî dide. Wisa bi ayetê xwe ji me re behsa em bivê kesê ku mümin li pêwan diçe, kesê ku rêberiya mümina dike, Müslümana dike, kesê ku divê Müslüman dost û hevalê wan be, bi zelalî behs kirî da ku em li axiretê çawa nevin, em li axiretê poşman nevin. Ji ber vê yekê însan heye li vê dunya hanê sivê heta nêvarê pesnê hinek serok û serwera dide. Li pê wan diçe, ji bo xatirê wan canê xwe dide, nahêle mux lê dayine. Tişta ku serok û serwerî wî, şah û paşayî wî, am jî rêberî wî nekirî, ji ber xwe da hinek gotin û îftiral hevtên te, siv ji bo xatirê em bê rêberê xwe pîr û pak bike ji kêmasû ji noxsaniya. Ev însanan li vê dunya hanîna ya ji bo şoretê ye, ya ji bo malê dunyayê ye, ya ji bo em bê kêf û zewqê ye, ya ji bo tiştekî ku em bivê peslê wan dide, lê li axiretê jî divê dijminê hevdû, divê neyarê hevdû û hevdû bi Xwedê ve şikayet dikin. Here eger însanekî merivekî layık û sekuler, rêberekî ku ji dîn û diyanetê dûr be, serok û serberekî ji dîn û diyanetê dûr be, heval û dostekî tê ku ji dîn û diyanetê dûr be, tu sivê hetan êvarê li pê wî be, sohbeta te pê re tu pesnê wî bide, eva gelek sedemê wî hene, lê sedemê yekîn îmana zayıf e, sedemê din jî em bivêjin şanê, şoretê, malê, menfieta dunyayê, loma însan ji dînê Xwedê dûr e, a qasa li pê tiştê puç û betal ter. Ji ber wî Xwedê Teala di sûrê Zuhruf ayeta 6 da Bismillahirrahmanirrahim dibêjin el exillâ'u yevmeîzin ba'duhum li ba'din adûvun illel mutteqîn. Divê dost kesê ku li vê dunya hanê dost û hevalê hevdûye, yevmeîzin roja qyametê qismekî wan divê dijminê qismekî dine. Dijminê te hevdû dikin. Ji xeynê mutteqîna. Kesê mutteqî nete da kesê ku xwe em îmana wî saxlem be, Xwedê li gora Qur'anê naz dike, Pêxember li gora Qur'anê naz dike, İslamê li gora Qur'anê naz dike, li gora suneta Pêxember aleyhissalatu vesselam naz dike û ne ji bo menfieta dunyayê, ne ji bo xêr û xweşiya dunyayê ji yekê hez dike li pê serok û serwerekê rêberekî te re, siv ji bo merivekî bi edalet e, merivekî baş e, zalim nene, zordar nene, însanekî qenc û başê jî hez dike. Ji wan re tê gotinê mutteqî. Mutteqî kesê teqwadar, kesê ku xwe emrê Xwedê Teala bi gorê quweta xwe pêk tîne û ji heremê Xwedê jî dûr disekine, ji wan re tê gotinê mutteqî. Xwedê Teala divê roja qyametê li axiretê mutteqî nete da însanê ku ji bo Xwedê şefhezkirine, wekî dinîne ev însanê ku li vê dunya hanê ji bo menfiet û xêr û xweşiya dunyayê hûn dostê hûn dost û hevalê hevdû, hûn tev dijminiya hevdû dikin. Ya ji hev re divê jî çi
دویجه چه سوره احزاب آیت 67 68 یا خدا تعالی و دوستی و سده میهان بیان دکو که چما دشمنی هفته و قالو اف کسی کو لوی دنیا هانینا ام به دشمنی خواده را به نیار خواده را به انسانی پیسو گمارا گریان بونو ریبری وان بونو حوالی وان بونو مریدی وان دویجه ربنا دوی ربی ما إنا أطعنا صادتنا وكبراءنا فأدلونا السبيل دبي ربي ما أبانا ما بقوتنا سيد خواكر ما بقوتنا صادات خواكر الرئيس وسروك وسرور خواكر وكبراءنا ما بقوتنا مزن خواكر روسبي خواكر فأدلونا السبيل وانا أمجري درخستن نورمال وان انسانانا ریبری مبو مزنی مبو سروک و سروری مبو شاو پاشای مبو کسی خود گرا و رونک بیر بو زانا و ام و جماعت و جوات بو و مجی بگوتانا وانا که نگو خیبانا راست وان کسانا امجریا سیرات المستقیم درخستن کرن سر ری و شوپاکو ام و دجی اسلامی بو وانا ام برن درالتی ایجاد دویجی بهورا دویجی ربنا دو ربی ما آتيهم ضعفين من العذاب وألعنهم لعنا كبيرا دو ربي ما اوان کسانه هنه اف کسی که دو دنیا دا سرکو سروری مکری اوی که شاو پاشتا مکری اوی که نهشتی ام دو دین اسلامی هرن ام کرن لپی سیستمو ام سیستمو نظام لایق و سکولری که تو پارا خودت دا تنبو اوانه دو قط عذاب بدوانا قاطع عذاب جبوكو لساريا خرابي قاطع درناجي جبوكو وامجر درخستنا والعنهم لعنا كبيره لعنتك مزن لوان رابك يعني خزب اخوا مزن لوان رابك لو ربانا للدنيا مالا ما خراب كر چوا كرن وانا امبرن دلالتي جبر وگل انسانا گابا هولوي دنيا هانينانا دوي د بيرو باوريا ودا قرآن پیروز هبه دين اسلامي هبه سیستم اسلامی هبه کسی کو مؤمنی کو لدو قرآن تره طلبی قرآنی جبو خاطر خود اسلامی دبیجه اسلامی دجی نکو تنه دبیجه هم دبیجه و هم جی لحیات خود تطبیق دکه دوی مرو حوال و دوست وانابه دوی سروک و سرور مسلمانا کسی خودی بترس به کسی بنمیج به کسی بتعاد به کسی بعدالت به کسی ظالم و زوردار نبه کسی دز و پیس و پلیت و بناو قانون و نظام بناو سیستم ام بوی اقتدار نکه دست خو ظلم و زورداری نکه ناو هول کلکه وان بسکنه ایرو تو روشرات ناوین ولات مسلمانات میزده که تمام سرک و سرور دولتی که خلق وان مسلمان ظالمن زوردارن دزن ام بی دیکتاتورن علاقاون و خود پیغمبر به هفتونه و تی گوتنی میلیار و نیم مسلمان هی خودی گروکا چا مسلمان هر یک لپی وان سرک و سروری و جبو خاطر وان روحی خود ده جان خود ده سوی حتی نو ده تلویزیون ده ام بی روزنامه و ده نویسان ده سوشال مدیا جواکی ده وان سرک و سرور پاریز و همو سرک و سروری اوت پاریزن نه کسی تقوا داره کسی که سدی ست ضد دین اسلامی حرکت کن به قانون بشری حرکت کن سیستم اسلامی جناب خواه را کرنه اشترا بویجم گریدای ام بویج کپیتالیستای گریدای دولت ظالم و زورداره ام جی پارتیا وان دکن خدا تعالی دویجه هون نول پیورا نش لورا ام بوی روژا قیامت هون چالا هفدو دو کولن هون هفدو چوا دکن خدا و شکایت کن هون دوی وانا امجره درخستن هر وسا خدا تعالی دو سوره فرقان آیتا 27 28 29 هذا بحثا به مجاره دکه قال لك خوشك بعضك دبي روجا قيامت دبي ويوم يعض الظالم على يديه روجا كو ظالم دسي خو جزدك هادو دسي خو جزدك يقول دبي يا ليتني اتخذت مع الرسول السبيل يا ليتني اتخذت مع الرسول السبيل دبي روك قيامتي ظالم هادو دسي خو جزدك دبي خوزيكا اجي لسر ريا پیغمبر باما او ريا کو پیغمبر چو
او ریا کو پیغمبر تدا شبون اجی ام بی ریوی و ریبا ما ال گل پیغمبر بچما yani rıya peygamber peşkeşi mekir dini İslami Kur'an em bivijin sistema İslami sistema ilahi sistema Rabbani xwazi ki ecri serve rêba çi wextê divê roja qiyamete divêje ana em jwara divê hine ewronatî dev jivan serok û serwerê xwe layık û sekularî bêdîn û bêîman berdin ev kesê zalim û zordar li Qur'anê bizivirin gava ve Kur'an xwend fam kir hûnê peyxemberê xwe naz bike hûnê xwedayê xwe naz bike hûnê dînê xwe naz bike wê wextê zalim her du destê xwe gez dike yaqulu ya leyteni ittexeztu ma'ar resûlî sebîla xwezikî wê xwezikî xwezila min ez jî li gel peyxember di wê rêda bişoma rêya min û rêya peyxember yek ba çi war divê divê ya weyleta bala xwedê ya weyleta wê xwelî serê me be wê ezab ji min re be wê mala me xirab be yani kelima em bivêjin lomekirinê li xwe dike leytenî lem etexiz fulanen xelîla xwezikî min falan kes nekira dostê xwe nebûn dostê falan kesê em behsa dost û hevalî dikin di İslamê de dost û hevalî çi ye em behsa wî dikin Xwedê Teala divê însan roja qiyametê divêje xwezikî tu li vê dunya hene însanê me divê dînê İslamê dînê rast nine divê ji şeriat ne şeriat hukmekî li gora vê zemanê hanê guncaw nine yani şeriata İslamê sistema İslamê li gora vê zeman hanê derbas nabe ew dîn nabera me Xwedê dayê camî vekirî her li mêj bike ezan tê xwendinê rojî bigire ama hukmê İslamê tu carê qebûl nake vê dunê anha însan ji sedî nod û pênc ji sedî nod û pênc kesê Müslüman wer divêje ama roja qiyametê divêje divê xwezikî min falan kes nekira dostê xwe laqad edellenî anî zikrî ba'de iz câenî piştê ku zikir ji min re dîn hat Qur'an hat wehî hat min fehm kir pê mananê er pêçûm evî hevalê min evî dostê min evî serok û serwerê min evî rêberê min ez ji rêya rast birim rêya şaş û xwar ez birim delaletê ez çûm kufr û delaletê وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَزُولًا Lewra şeytan ji bo insana rıswayê şeytan insana jî lê derdike rezîl û rıswa dike paşê ter dike ji ber vê gelê Müslümana Xwedê Teala di bi vekirî ji me re behsa çi dike divê navê ku em li pê kesê layık û sekuler kesê ku dîn û diyanet di mejiyê da tuneyê sistema ke İslamî mecî da tuneyê ji bo menfiata dunyayê ji bo şanê dunyayê ji bo şöhreta dunyayê em nikar vana têk serok û serwerê xwe em nikar li pê van here eğer tu li pê kesekî wiha ye te ev sohbeta hanê godarî kir divê tu ji bê ku zeman derbas bi tobe bike li rebê xwe bizivirin partî û serokê xwe nekişûna dînê xwe partî û serokê te rêberê te li vê dunya hanê naye ew dünya te xirab dike her em bivêje ew axireta te xirab dike ew dixwaze te têke hevalê ager ew te dixwaze te li cehennemê şa bike ji ber wê merivekî tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam em bivêje